خوا بەردەوام بکەن برانشی ئەرنیگاریەدا پرتووکە ناوین ددو ئەم گەهشت بوون وانەیە ئاداویش پارزەمینە ئەفریقیایە وانامەژی سەر شێنی و چالاکیên ئابوورەیی divê parzemînê de li vê de pêşî xwendekan hêja em şênî divê parzemînê de em nas bikin li gorî serjmêreya 2016 li vê de hejmara êx şîneyan milyarek û 216 mirov milyarek û 216 mirov ji xwe li vê de piraniya şîneyan di parzemîna Efrîkayê de li gundan dijî li gunda cihwar dibin ji xwe em karin li gorî belavbûna şîneyan em herêman dabaş bikin sê herêm herêmên ê kêm şînî herêmên navîn şînî û herêmên ê pir şînî herêmên kêm şînî em bêjin mîna herêmên ê beyabanan herêmên ê kêm şînî ne herêmên ê beyabanan herêmên ê çiyayên ê deryaya Spî û herwiha jî cema herêmî yên zozana ehcar û zozana têbistî jî ev ya şênî lê kêm ev ya herêma a yekem herêma din a navîn şînî mîna herêmên yên nîvê parzemînê li cema navîn şînî ne herwiha jî li cema bakurî parzemînê divê de navîn şênî ne herêma a sêyem herêma a pir şênî herêma pir şênî li deştên êlê miştî û yên peravî mîna deştên ê nîlê deştên çemê Kongoyê deştên çemê Nêcerê ev ya pir şênî ne herwiha jî deştên ê peravî weke Rojavayî parzemînê herwiha jî peravên ê Rojhilatî parzemînê vê de ev ya şênî li vir pir lê li vê de ana pirs xwendekarên hêja gelo çima wek me dî belavbûna şîneyan li vê parzemînê de ne wek hebe çi sedema wê heye ev jî helbet hin sedemê wê hene yek jê berfirehbûna beyabanan û hicbûna diyardeyên yê avhewayî jî sedema a duyem jî daketina asta debara jiyanê li vê de herwiha jî nexweşî jî pir derdikevin û rêjeya mirinê jî bilind dibe ev her du sedemên got li vê de belavbûna şîneyan di parzemînê de ne wek hebe ev her du sedem kav hevre xwendekan hêja cema em binerin bê çi berhemên yên binerd di parzemînê de hen ji xwe parzemîna Efrîkayê parzemîneke dewlemend e ji hêla berhemên yên binerd mîna sifir cema zêr zîv petrol pir lê peyda dibin pêşî binerin petrol û gaza xwezayî li vê de petrol yedeka wêna yedeka parzemînê ji petrolê 12 ji sedî ji yedeka petrola a cîhanî û ya gazê jî ji xwe 10 ji sedî li vê de piraniya em bêjin yan jî welatê ê got pir lê peyda dibe petrol cemekî jan Cezayir, Libya û Misrê ev ya petrol pir lê peyda dibe herwiha jî Kongoyê cihê got petrol lê peyda dibe berhema a duyem jî cema çi berhem hene berhemên ê bingehîn zêr berhemên ê binerd cema zêr heye yedeka wêna jî yedeka cîhanê jî zêr pêncî ji sedî ye ji yedeka a berhema zêr ya cîhanî û li vê de berhema wêna 25 ev yedeke pêncî sedî û berhema wêna 25 nîvê berhema zêr di parzemînê de li Efrîkaya başûr dike herwiha jî ji xwe hin welatên din jî hene yên ku zêr lê peyda dibin mîna Ghînya û Ghana jî lê zêr peyda dibin berhema a bingehîn ya din jî cema elmas jî vê de berhema wêna 40 ji sedî ji berhema ya elmasê ya cîhanî li vê de em karin bêjin xwendekarên hêja parzemîna Efrîkayê cihê xwe di pêş girtiye di bazara elmasan ya cîhanî de lê pir peyda dibe hin welatên yên golê elmas peyda dibe başûrî Efrîkayê cema em nîşan bikin ser nexşeyê li vê de û li Kongoyê jî elmas lê peyda dibe hin berhemên yên binerd ê din jî hene li cema wek me got dewlemend ji hêla ji aliyê berhemên yên binerd e mîna li cema sifir heye fosfat krom mengenîz û hesin û her wekî din lê pir peyda dibin
أنا كان بين چاندني بين چاندني چاوایت پارزمین أفریقیایی ده لبر خندکارن هیجا روبرا گو تیب کارانین ده پارزمین أفریقیایی ده جسدی سیز بدی رجعي هاني رجعي كا نجلة كا رجعي كقيمة چه دماوي چما اف رجعي يا بتشوك تبكرانين جروبرا يا فارزمين أفريقيا يد چاندني يد چه دماوي ناي اف جين سدمي بينا هنا يجي برفرهبونا هرمين يه بيابانا جبرجو أمزانة هرمين يه بيابانا ندل داينة لچاندني يرا سدما دو يمجي بلابونا دارستان وشيناتي وغولان تايبت لهرمين يه نفقات بري لبيدا جي چاندني لي نابه اف هر دو سدمين جو دهيلن يعني جي هشتنه جو او روبرين كيم بين كارانين ده پارزمين أفريقيا ده ده چاندني ده دهيلن شو جو روبرين يه بچوك و يه فرق بن ده پارزمين أفريقيا ده هن ربازين ايه چاندني هنه شو ام وان ربازا ناس بكن جمع سي رباز هنه تيم كارانين ده پارزمين أفريقيا ده للفيدا بيش ام بيجن بورينم حشتيج الصدي جكتكاري ين أفريقيا ده چاندني ده كاردك جايت بلند شو أبيع أم بنا ربازي وناس ربازي بدين جمع هنا ربازي ين بجهستني ين بتوف وربازي إيه برفرة ربازا بجهستني كي بيرادبه لفيدا خندا كان جاء بإيلين إيه كوتشر بيرادبه أرماجا واجد شيء پیدا کرنا پیوستین ین بنگهین شواره پیدا کن. ام بیشن چه برهمین بنگهین وینا دخلودان و سبزه. اف ربازا یا بگوستنی بو. ربازا دن ربازن ربازن بتوف شواره دشتن لیمشتی و ین پر شینی الویدا اف ربازا هنی کارت تینن. جمع مینا دشتن نیلی مگود جوره. معنی سرمایه دشتن نا جمع نیلی. جمع نيجري جمع بونغوي أبيا أبري بازا أبتوف تيب كراين أبري بازا هنيجي شوية للفيدا أفداني وربازن إنه بكارتي نند في ربازا هاندا أم بيجن إيه برهمين بنجهين لفيدا برنجة فامشين شكر وباقل تين شامل ربازا سيم ربازا برفره لفيدا أف حكومة بير أدبا شوف أليكاريا كومبانيين ين أوروبي أرمانجا چیه؟ بازرگانیه. أرمانجا ویری بازا چاندنیه یا برفره بازرگانیه. جهن برهمن ين بنجهين الفيداتين چاندن الجمع كاكاو قهوة وموز. اف هرسي ربازين ين چاندنيين ايجو لبارتمين أفريقيا كارتين. كدي كرنا لاوران شوى بارتمين أفريقيا دولة من ده بتشيرجهن ين فضایی لویدا لاورن ایگو تین کدی کردن مینا چیلک مه بزن دبا لویدا تین کدی کرد لی تبلیغ خواندکاری جاش خواهد سودورگردن جوان لاوران کیمه چه صدمه وینایه چما او سودهانی سودورگردن جوان لاوران کیمه صدمه وی هنه سی صدم جمع هنه یک جه ربازه که بنگهین کارتین او ربازه هنه چیه ربازه لاوروانه یا بگوهستنی او ربازه یا ناهيلا جو أو ترسود بيجتن جوان لاوران ربا سدما آدو يمشي سدما آدن چاندا جواكي چاندا جواكي دبيدر پارزمين أفريقيا كدي كرنا لاوران الجم شنين بويه وكا سربلنداهية كي الجم سدما يا سدما سيم لبيدر كدي كرنا لاوران ده الجم بالداريا تندرستي لبيدر لاوازة لاوازة هرسي سدمه قد هلا سود ورقتن جوان لاوران كيم با جمع خودکارن هجا کانزا و پیش سازی پارزمین أفريقيا ده ما قد تر کانزا لی پیدا دبن جمع ده پیش سازی دشوا پیش سازی آوینا ایا پارزمین أفريقيا پاش کتیه أجي سدمي بهنا چما پاشکتیه تبلیغو کانزا و برهم یه من ارد لی پر هنه دولمند جویالی ده اف سدمانات چنن جبرگو همو هیبرین وینا بندستی داگر کرانده اف سدمک سدما آدو یمجی که بونا سرمیان
سەدەما سێیەم jî lawazîya serboreyên ê teknîkî. Ev her sê sedemên godhêle di warê pêşesaziyê de paş ketîbe. Li vê de jî xwendekarên jî ka em hin pêşesaziyên yê bingehîn di parzemînê de nas bikin. Li cem e pêşesaziya a tîmarê, pêşesaziya petrokîmyayî, pêşesaziyên ê giran. Pêşesaziyê tîmarê weke pêşesaziya çi? Pêşesaziyan em bêjin weke qutîkirin û zuhakirina sebze û mêweyan. Li cem e yê din pêşesaziya ya petrokîmyayî weke pêşesaziya gubreyê. Pêşesaziyên ê giran mîna pêşesaziyên yên hisin û pola. Ev hin ji pêşesaziyên ê bingehîn di parzemîna Afrikayê de ye. Belê li vê de jî em veguhestin û bazirganî di parzemîna Afrikayê de em nas bikin. Li vê de veguhestin pirsgirêkên xwezayî hene li vê de xwendekarên jî nahêlin yan ji cem em bêjin tora ya veguhestinê pir lawaz e lê çima ji ber ev hin pirsgirêkên ê xwezayî weke çim li cem me dibistanên ê bi tof, gol, sûlav, her wa jî beyabanên ê xîzî lê pir hene ji ber vê yekê jî tora veguhestinê lê pir lawaz e. Bazirganî li vê parzemînê wek me dî di warê çandiniyê de paş ketiye, di warê pêşesaziyê de jî paş ketiye. Bir vê yekê jî rola wêna di bazirganiya a cîhanê de pir lawaz e, ne pêşketiye. Parzemîna Afrikayê paş ketiye di warê bazirganiyê de jî. Li vê de xwendekarên hêja waneya me bi dawî bû. Serkeftinê ji we re dixwazim bimînin. Xêr û xweşiyê.